إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Çawa di heyva Remezanê de tu dê xwe ji guneha paqij kî û her wisa dê bî kesek ku çi guneh ser te ney. Hindîke guneh in, guneh du cûr in, gunehêt kebaîr yêt mezin û gunehêt sexaîr, gunehêt biçîk. Demê Remezan ser te de bêt tu kesek bî tu gunehêt kebaîr dikî. Min girtî jinkeke hîcabê nakitê. Ev nekirina hîcabê ji gunehek kebaîr e. Pêtiviye ser wê tewbek nesûh bike, bêjit ya Rebbil Alemîn min tewbe ye ji ber wecihê te. Ev e çend sal e ez bê dersok im, di vê Remezanê de dê bi destpêka min ez dê tewbe kim ji vê guneha mezin. Gel gava tewbe kir, ew guneha wê kirî ku hîcab nekirî Xwedê Teala dê bo jê bit. Belê tewbeka rast û dirist bit, tewbek nesûh bit. Ne hema ser devî bêjit, lazim e dilê xwe jî da mukum bikit ku ev e ji dil ev guneha kebaîr hêlat. Û heger te ji gunehêt kebaîr tewbe kir, bizane ev tewba henê dê gunehê te jê bit, dê bî kesek paqij ji guneha. Dê ji vê ca şinîka guhê xwe bide hedîsa Pêxemberî eleyhî selatû weselam ka ecrê wî kesî çend e yê di heyva Remezanê de bi rojî dibit. Pêxember dibêjit eleyhî selatû weselam, Men same Remedane îmanen wehtîsaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî Rewahu'l Buxarî we Muslim. Bêjit her kesekê Rojiyê Remezanê bigirit, bawerî pê hebit, her wesa bi xwe hesab bikit xêr. Bêjit gunehê wî yê ji berî hîngê di hemî jê çin. Subhanallah, bi girtina rojiya ji kebaîra te yê tewbe kirî. Xwedê Teala te thabit kir û te jê dîr bikir û te ji ber Xwedê Teala rojiyê teyva Remezanê jî kê digirtîn, bizane gunehê te yê ji berî hîngê di hemî jê çin. Ka çawa însan demê şinîka ji deyka xwe dibit, bê guneh e, paqij e, aha wesa însan dê wesa paqij bit. Vêca însan lezê bikit ji gunehêt kebaîr tobe bikit, da bi van rojiyê tenê gunehêt wî hemî jê biçit, bibite kesekê paqij. Bi girtina rojiyê di Remezanê gunehê te di hemiya jê bit. Her wesa guhê xwe bide hedîsek dî ya Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Dibêjit Men qame Remedane îmanen wehtîsaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî. Rewahu'l Buxarî we Muslim. Bêjit her kesekê rabit Remezanê de îbadetî bikit, nivêjê şevê bikit, terawîha bikit, çi îbadetê hebit, bawerî pê hebit, her wesa bi xwe hesab bikit xêr, bêjit gunehêt wî yê ji berî hingê di hemî jê çin. Subhanallah. Vêca ev heyva Remezanê demê bi ser te de bêt, tu tewbek nesûh bike, bi vê tewba nesûh Xwedî Teala dê li te bûrit. Dê gunehê te jê bit, erê baş e heta kengî? Xwedê Teala yê dibê ji te tewbe bike. Û her wesa Pêxember jî eleyhî selatu weselam bo te fezlê wan e'mala dibêjit bo tewbekirinê tu li Xwedê bizivirî dê kesekê paqij bî. Tu bo çî tewbe nakî li Xwedê Teala nazivirî? Xwe ji wê deyriyayê guneha, ji wî xabîrê guneha, ji wê çala guneha bînî der berev ronahiya Îslamê ve biçî? Heta kengî? Wellahî gelekî teyn di dilê wan de tewbe hebî. Diviya tewbe bikin. Belê mirin bi ser wan dihat û çûn û tewbe nekirîn. Tu nebe ji wan kesa. Di dilê te jî tewbe daye hey dê tewbe kim û tewbe kim. Kengî? Bira ev e furset e dest pê bike. Wellahî hindî tu zîka tewbe bikî bizane Xwedê Teala pitir dê bereketê êxide jiyana te, malê te, rewiştê te. Tewbe îflahî ye. Tewbe razîbîna Xwedê Teala ne. Tewbe ew e ku dê te daxilî behiştê girt te ji gunehê dîr kir. Tewbe bike ji guneha û heyva Remezanê bizane însan pitir nêzîkî Xwedê Teala dibit. Dergehêd rehmê têne vekirinê. Herwesa dergehêd agirî têne girtinê. Însan pitir nêzîkî Xwedê Teala dibet. Di vê heyvê de we'dekê li gel Xwedê Teala bigirêde. Ji dil tobe bike bo Xwedê Teala bizane Xwedê Teala dê rehmê bi te bit. Vêca jî ev e jî wek diyarkirinek bo we ku însanê tobe bikit ji kebaîra û rojiyê di Remezanê bigirit. Herwesa rabit îbadetê Remezanê bigirit bikit bila bizanit guneh ser namînin dê paqij bit. Dê paqij bit ji guneha. Însan demê paqij bî ji guneha dê razîbîna Xwedê Teala keve ser. Demê razîbîna Xwedê Teala kete ser te dê behişta Xwedê Teala bi destê te ve êt. Îca dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala me paqij bikite ji guneha, me dîr bikite ji guneha da em serferaz bin dinyayê û axretê. Amîn, amîn, welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.